Bismillahirrahmanirrahim. Li cem van taxûta, li cem van qanûnê beşerî, li cem dînê layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê kîjan pîrek bi qîmet e, kîjan jin bi qîmet e, ew jina ku Ji jinîtiya wê, ji pîrektiya wê, ji cinsellika wê, ji goştê wê, ji wicûda wê, ji bedena wê pere werê qezenckirin. Ha ew bi qîmet e. Heta ku pera jê qezenç bikin qîmetê wê heye. Ku nema bi kêrî qezençkirina pera hat êdî ew ji dewrê dikeve yeke nû dikeve şûna wê de. Di va reklama de, di va dîzî fîlmiya de, di va şirketa de, di hemû şirketa de. Pîrek ku xwe rût nekê xwe tazî nekê yan bala zilama nekişênê bi xweşikatiya xwe bi rûtiya xwe bêedebî bêheyayiya xwe wê nakine îş de. Ku naxweşik bê wê nakine hostês, xwe rût û tazî nekê wê nakine hostês. Pîreka ku bi çarşev bê, bi tesettur bê, bi edeb bê, bi heya bê, ji bo ku nikanî ji xwe re bişuxilînin, li cem wana qîmetê wê jinê tune ye. Lê jina ku xwe rût û tazî bike, qîmet dinê de. Di reklama de wê ji xwe re dişuxilînin. Di klîbê xwe de, di muzîkê xwe de, di tiyatroyê xwe de, di şanoyê xwe de, di rêzefîlmê xwe de ji xwe re dişuxilînin. Qîmetê wa hingî digirin. Ne ji kulê jinê ketine. Jin ji bo çi bi qîmet e li cem va kesa? Ji bo ku ji xwe re dişuxulînin pera jê qezenc dikin. Lê li cem Îslamê, li cem Allah Teala jin pîrek Ji bo ku jina qîmet dayê de, dibê dayika te ya, dibê xwişka te ya, dibê keça te ya, xaltîka te ya, metika te ya. Ku ji Allah Teala re îbadet bike, teqwayê bike ev qîmet e. Jin bi teqwaya xwe li cem Allah Teala bi qîmet dibe. Lê li cem dînê layîqliqê û demokrasiyê ku cinsellika xwe nedê pêş, xwe rût û tazî û bêedeb û bêheya neke ti qedr û qîmetê wê nîne. Va hûn ê dibînin rewşa jinê çilo ye li dinyayê. Ev zulm a. Îslam dibêje pîrekê tu bi qîmet î. Xwe tesettur bike xwe binuxmêne ji helaliyê xwe pê ve xwe ji ti kesî dîre ser gîleme neke. Ev e qedrê jinê.